Mistefa Sexîr ê 40 salî bavê du zarokan e. Ew şervanekî tabûra Şems Şîmal a girêdayî Meclisa Leşkerî ya Minbicê yê bi ser Hesedê ve bû. Di nehê Kanûna Pêşîn a 2024 an de di dema êrîşa çekdarên Artêşa Niştîmanî yê bi ser Tirkiyê ve li xaleke leşkerî hate dîlgirtin û pişt re ber bi bajarokê Erraî ve hate veguhêstin. Di encama eşkenceyên giran ên di zîndanê de çavên xwe ji dest dan. Min hevalê xwe re min got çiro şeve qemîşa min nabû got me lemba vemirandinê şeve min na min got çavê min çûne. Dûrê ji team neda ku edî çavê min çûn lêxistin kirin dûrê ji team neda. Dûrê ji got kêm werine berdane her kes herine mala xwe. Piştî heft mehan di guhartineke dîlgirtina de hate berdan û ji bo nexweşxaneya Reqayê hate veguhêstin da ku piştî mehekê hevalên wî bigihînin mala wî û qonaxeke nû ya dermankirinê dest pê bike. Kut bi kut kok tune û nikom nikom ser qulê xwe hûn nikom rûnişto wek ser piştê bû. Niha çikî rind bî. Yanî me nas nekir, kirine nê betanî danîn. Me dî îşatê xwe çetin e, te'ban e. Min lez xwe ji xwe re nêv hev re dayê rakir. Me serdana pizîşkê çavan ê Mistefê kir. Lê ji ber parastina ewlehiya xwe nexwest li pêşiya kameraya Dengê Amerîka biaxife û got ku rewşa Mistefê ew e ku tamara di navbera mêjî û çavan de zirar ditiye û şopandineke tenduristî ya cidî pêwîst dike. Parêzer û çalakvan Ferhad Baqir jî balê dikişîne ser mafê Mistefê li gor zagonên navnetewî û mirovahî û diyar dike ku kiryarên li ser Mistefê hatine kirin sûcekî şer e û divê ew were qerewbikirin. Çi wekû tawîd, çi wekû ino heq ino ku ew ya gilyakî bike li aliyê hanî ku bûyî sebebe ji êsîrkirina wî û ahê li cem biterkînê ji mafê wî ku muracea bike û heqê xwe jê bixwaze. Di encama şerê di navbera HSD û hikûmeta demkî ya Sûrî û çekdarên ser bi Tirkiyê ve bi sedan dîl hatin girtin. Hin ji wan hîna çarenûsa wan ne diyar e. Mistefa dibêje hemî birîn derman dibe, lê birîna nedîtina zarokên xwe her diçe kûrtir dibe. Me dixwazin zarê xwe bibînin hîn qîzên bê bi hîn nedî hin zeştonî, gewre, reş e nizim. Dixwazim çayên vegere hewayê bibînim. Mistefa niha bi hevjîn û her du zarokên xwe re di odeyeke tekane li gundê xwe Dîbîrk li başûrê Kobanî di rewşeke pir dijwar de dijî. Ji ber ku ta niha li gorî gotina saziyên têkildar doza birîndarên şer di nava pêvajoya entegrasyonê de nehatiye çareserkirin, ew ditirse ku piştî dawîbûna vê pêvajoyê ew û kesên di rewşa wî de ne werin jibîrkirin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.